Pîrozî bê. Rojîna pîrozî bê. Rojîna pîrozî bê. Pîrozî bê. İnşallah serketina serketina Hacı هذا الوقت داخل. داخل. Vê rojê roja heştî adarê min dayika pîrozî dikim taybet hevalê tajê ka wisa kodek berxwedaniya rojê dem heta roja îro jî wisa kar û xebatek dayîna meşandin rastî em wî karî ser bilind in û îşallah serketin serketina tajî a millet hemû û berxwedanê berxwedaniya millet hemû û em sersaxiyê ji hemû însanê ê xêrxwaz ê kedkara dixwazin û careke dî em vê rojê we pîrozî dikin. Serçavê me hatin. Em jî xêrhatina we dikin. Berxwedaniya me berxwedaniyekî hevbeş e ji bo Şengalekî xweser, Şengalekî azad. Weke tevgera jin em ê jî di nava berxwedanê de bin mil bi mil li hev qadê em ê tekoşîn bikin. Dîsa em heştê adarê li we û li malbatên we li saziyên li hemû sazî û dezgehên rêveberiya xweser em pîrozî dikin. Em dibêjin hûn ser serê me hatin, ser çava hatin. Êzdiya pêşengtiya jina Êzdî pêşdeketiye û ser piya maye û ser berxwedaye. Lê van salê talî jin paşguh hatibû hiştin, jin bê rol hatibû hiştin, cihê jinê jinê hatibû girtin. Dîsa em bi hev re vê tekoşînê didin meşandin. Îro rêveberiya xweser jî sîstema wê ku hatiye sîstema serokatiye jin û zilam bi hev re rêve dibin, biryara bi hev re digirin, bi hev re nîqaş dikin. Li ser Şengalê em hevbeş tekoşînekî hevbeş didin meşandin. Tajê pêşengtiya vê tekoşînê dike lê rola her pêkhateyekî her însanekî di Şengalê heger zilam dibe, zarok dibe, kalemêr dibe, ciwan dibe, her kes rola wan di nav vê tekoşînê de heye. Weke Heştê adarê we pîrozî bê. Heştê adarê we pîrozî bê. Heştê adarê we pîrozî be. Heştê adarê we pîrozî be. Em hêvî ke roja xêr û xweşiyê be, roja serketina jina be. We pîroz. Heştê adarê te pîrozî be. Heştê adarê we pîrozî dikin, em serokatî pîrozî dikin. Rastî jî me îro pêwîstî wek tacê wek tevgera jin em îro serdana keçê xwe bikin di şervanê xwe û em vê îdê li cîhanê hemû pîrozî dikin, li şervanê xwe pîrozî dikin. Li wan jinê kedkar ke ser navê wan îro hemû jin karê xwe bi rêxistin bike, hemû jin karê li ber xwe bide û dijmina bişkêne bi rastî jî ev em dibînin şixulekî gelekî ew a daxwaza me her jineke li kê derê be îro tevlî vê himlê bibe, tevlî vê rêxistinê û vî kar û xebatî bibe û em li we pîrozî dikin û serokatî pîrozî dikin, li hebs û zeydana pîrozî dikin, şervanê xwe hemû milletê xwe ve, şehîdê xwe ve min hemû pîrozî dikin û bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Serî. De em heştê Adarê tevahî jinê kedkarê berxwedêr yê ku tekoşîn didin meşandin pîrozî dikin. Bi rastî îro heştê Adarê em bijîn hevalên Tevgera Azadiya Jinê zî ta jî serdanê me kir. Cihê kêfxweşiyê, cihê moral manewiyatê bû rastî jî em pir kêfxweş bûn. Îro em wek him wek YJŞ'ê him wek Tevgera Azadiya Jinê Êzidî di Şengalê de tekoşînekê didin meşandin. Bi boneya heştê Adarê em dixwazin vê bêjin. Yanî heştê Adarê tenê roja heştê Adarê ne, tevahî jinê tevahî roj wek heştê Adarê rojê tekoşînê ne, rojê berxwedaniyê ne. Ama bi roja heştê Adarê me rojekî wisa bi nav kirin ev kirin rojekî cuda ye bi rastî jî. Em vê milê de bi rastî jî em kêfxweş bûn ku Tevgera Azadiya Jin serdanê me kir, me bi xwe jî wisa moral manewiyat jê girt. Em dixwazin vê bêjin boneya heştê Adarê serî de jinên berxwedêr yê ku ji dîrokê heya niha nikê navê xwe dîrokê de nivîsandine û bedelê ku dayîn serî de wan pîrozî dikin. Û em li Mîmarê Azadiyê Rêber Apo yê ku heştê Adarê ji bo me bi mane dike bi ku em gihanîne wê astê ku îro tekoşînekî berxwedaniyekî didin meşandin em Rêber Apo pîrozî dikin. Em gerîlayê YJA Starê yê ku niha nikê rastî jî qehremanî dibêje dîrok dinivîsin serê çiya de. Em heştê Adarê li wan pîrozî dikin. Em jî xêrhatina we dikin û xêrhatina van dayikê îro li vê derê dikin. Me jî weke dayikê Êzidî, weke xelkê Şingalê, weke dayikê şehîda, weke tevgera jin me îro serdana van keç û zarokên xwe kir, vê ceşê kir. Ev hêza Xwedê û hêza hêza Xwedê û Tawisî Melek ev qewet çêbûne û ev qewet îşele bi ser ketîne. Dîsa em bêjin heştê Adar dê qewetên me pîrozî bê, gerîla pîrozî bê, serokatî pîrozî bê. Li heme Êzidîya û heme dost û xêrxwazê Êzidîya û însanî ji kî miletî bê ne bes Êzidîya. Heştê Adarê di heme pîrozî bê û serketin bê û îşele serketine YBŞ'ê û a YCŞ'ê û a YCS'ê re û a wan gerîla îro li ber dijminê sekinê xwe dike fidawî îşele serketina wan e jî heştê Adarê di heme pîrozî bê û serketin bê û em bêjin jin jiyan azadî. Çima jî naçwa bawa? Serketin bê. Ah, mana. Ya darê wa pîroz bê. Serketin bê. Yem nika. Serketin bê. Heşteya darê wa pîroz serketin bê. Sax bin her hever. Jin jiyan azadî. Devam bifirînê. Şehîdlika xwe û me gulê ser şehîdê xwe danîne û siba heştê Adarê ye. Ez ê çend hima pîrozî dikim, ez ê dayika pîrozî dikim, ez ê şehîdê xwe pîrozî dikim.